nekin hemû ji vir baz bidin. Dest xweş, dengê dil dinê bê. Îşele ti hêzî din wê li cayê Şingalê de nemînin ji xêrî zarokên Êzîdxanê ew bila ew parastina Êzîdxanê bikin. Ez jî bawer im heke civaka Êzidî pêwîstiya wê bi ti hêzên din ji derve nîne werê civaka Êzidî biparêzê. Belê pirseke me ye dî heye em pirsa xwe din jî ji te bikin. Bê giştî civak û bi taybetî civaka me ya Êzidî çanda kevnar û resen ji civakê re çi îfade dike? Yanî çanda resen ew tu bi xwe dibêjî tişekî eslî. Tişekî kopî vê bi rastî ziryar e. Hate dîtin herî şewitî. Lê tiştê resen bê, tiştê resen bê esliya xwe hebê em bêjin tiştê eslî peyda nabe. A mesele tê çî sûkê de tê dixwazî tiştekî xwe bigirî bikirî yan tê tu lê diheyrî heke tu di dilê dibî heke mesela bijim mînak yanî têlefonekî ka tê 10 care lê nêrî hetanekî tu zanîbî esliye yan kopya. Çand jî mesela em dîm em dîm tebîeta xwe ve digirêdayîne. Çand jî wisa ye got binê re tu çanda xwe a eslî tu çanda xwe ya resen xwedî derkevî tu her tişt. Lê xwedî dernekevî tu netî. Yani ev pirs jî hinekê mesela ê dî ve hinekê nirxandina weke ê dî lê naxwazim wisa zêde dirêj kim. Yani divê însan xwedî çanda xwe be. Belê em jî me jî got bi giştî civak û bi taybetî civaka Êzidî di nav de. Yanî em bêjin bi giştî civak wisa digire dest ya tenê civaka me Êzidî wisa digire dest? Bi rastî yanî pîroziya çandî tu dibêjî. Belê. Yanî îro em ketîne modelekî wisa de ne tenê Êzidî. Yanî cîhan ev giştî. Ev jî hemû sedemê vê teknolojiya heke pêş ketî. Lê em karin mesela vê teknolojiyê çawa ji xwe re pêş mesela kar bînin. Lê mixabin em wê jî baş bi kar nayên. Îro em bêjin ev Facebook em bêjin her însanekî zarok, mêr, jin, mezin, kiçik yanî her însanekî Facebookî li dêz de. Lê berî tu li Şingal hemû geriyabayî te qinatek qinatekî wan nebû ku karibê propagandayê stayê bikî. Lê îro heta bi zaroka bûyîne xwedî qinat. Yanî binêre ew qas mesele dinya pêş ket li aliyê teknolojî. Vî be vî be weka em Êzidî vê jî van tiştê wisa jî ji xwe re derfet bibînin. Yanî rastî jî yanî hîtir ku ku em kenê tê ku kam Xwedê zanê wê çi bê. Piştî em ketînê tê yanî divê em em hinekê bifikirin li ser vê vê rewşê. Ku em baş nefikirin em ê berbihilandinê û xeteriyeka mezin diçin. Ku em baş lê bifikirin em ê hebûna xwe dine ava kirin. Em ê em bêjin îro ev Facebookeka heka hewçend hewçend însan bi kar tînin ku em zanibin çawa bi kar bînin propaganda xwe bikin. Ev rastî jî mesela alemê alemê bandorê dike yanî bila zaro bê bila yê dî bê yanî îro ev Facebook heka baş hate karanîn derfeta hera mezinê mezin e li destê Êzidî. Lê mixabin serwer hinekê xwe naneber. Serwerê ku heka bêjin em bêjin mesela hinekê li gor berjewendî wê xwe heka îro xwe dikine xwediyê Êzidiya û li derî li deriyê xelkê ne. Nanê xelkê îro eyîş. Yanî hinekê serwerîtî li van genca hatiba kirin, van ciwana hatiba kirin. Ez bawer dikim ciwanê me pir rehet, gelekî rehet in yanî dikarî rehet jê re tu hevaltiyê jê re bikî, dikarî rehet pê re bidî û bistînî. Lê mixabin xwe xwediyekî xwe berpirsekî xwe nabînin û hinekê mesele li kêşê bêjin serrast bê û karibin bine pê wê berpirsyarê xwe. Ev zehmet e îro. Îro mesela hinekê bi hinekê bi navê Êzidiya peyivin bene. Rojane mesela derî dertûlê xelkê ne dibêjin em xwediyê Şingal. Ka çima mesela tu nayê Şingal tu xwedî van ciwana dernakevî. Em gelo tu çiqas li wê firqê de ye ka çanda te bi wî winda dibe. Çiqas li wê firqê de ye ka hunera te winda dibe, miletê te winda dibe. Rojane jî yanî bûyerê dibêjin me zilma heke ser miletê me tê meşandin û hîç hinek însan qebûl dikin yanî rastî jî ev mijarê di wijdan. Belê. Mamosta pirseke me ye din heye. Hûn wek berdevkên çand û huner a Şingalê kar û xebatên xwe bi me û guhdaran bidine naskirin. Saziya me weka çand û huner rastî pahanekê li pêş me bas kir. Yanî avakirina wê me pêwîst dît ku em ava bikin lê li çi zehmetê de bû em vê bikane vê firqê de rastî avakirina wê de li 2015 wan de hate avakirin. Çend ciwana xwe dane ku heka wargirb tijî yekiş wan bûyî mamosta Sifyan heka wa ew sazî hate avakirin. Yanî em lê binêrin çawa li aliyekî şer bû. Şerê ser miletê me de bû, rojane şehîd diketin. Em bêjin dera dîtê milet hema bazî da ji vê axê derê diket. Em binêrin ê miletên ma jî rojane birçîn ma bin yanî çadirek nebû li bin der rûnî. Bin ba û baranê de, bin germa havînê de yanî ev hemû jî berçav re derbas kirin. Yanî van xorta heka çawa ev sazî da avakirin. Gelo mumkun e îro yanî em bêjin heka tişt weka tiştekî tunebûneke hebûna ava kir. Em vê bigirine dest. Lê gelo maqûl e mesela siba însanî dî bên bêjin wala em qebûl nakin. Yan em qebûl nakin hûn vê xwedî li vê çanda xwe derkevin, xwedî li exlaqê xwe derkevin. Xwedî însanê vî zimanî peyivî hingê ew însan dijmin e. Êzidî bê bila êzidî bê, çi kes bê bila bila bê. Însanê li dijî van nirxa derket, van nirxê bi zehmetiyê de xwîna şehîda hatine avakirin. Însanê li dijî van derket hingê ew însan xwe dixapîne. Ew însan bêwijdan e. Ew însan yanî ne xwe nas dike, ne çanda xwe nas dike, ne civaka xwe nas dike. Însanekî pûç e. Lê çi bibe jî em xwedî lê derdikevin. Yanî kî çi dibêje bila bêje ji me re ne xema. Em rêga rast de çin. Em ê gehine serê wê rêyê. Bawerî û hêviyê me pir xurt in. Yanî em ê gehine serê vê rêkê. Astengî jî wê çêbibin, zehmetî wê çêbibin, birçîbûn, yanî her tişt pêşa me heye me hemû ji berçav re derbas bila. Yanî mişkîla me ne awa, mişkîla me me hera reîsî, mişkîla me mestê awa ku îro heke em karibin em heke çanda îro miletê me nikarê heke xwedî çanda xwe derkeve em karibin pê bi ne fêmkirin mişkîla me hera mestê ava ew jî yanî çê dibe ne weka berê em ve ciwanê me xwe li me digirên hunermendê xwe me xwe li me digirên em dixwazin mesela beşê hunerî pir zêde mezin bikin em bêjin aliyê şano de şano venewî têne çêkirin yanî tu bikevî dîrokê de yanî kêm heke şanoger li Şingal de çêbûne îro hema deha ciwanê me hatine li vê saziya me de rojane vî karê şano dine me şandê. Yanî em bêjin bi berî 30 salî wan heke em bêjin însan ne çûba li şare hêde şano pêşkêş kiriba alem ecêb in. Ma niha jî ecêb in ji ber nedîtîne. Ji ber terkê dane xwedî lê derneketîne winda bûye em dixwazin caka dî pê bi ne fêmkirin. Yanî ev jî pir muhîm ev gotin ez ê vê gotinê bêjim yanî miletê me dema me got şano yanî mesrehî. Lê wextê min dibêjim mesrehî bi rastî kenê alemê tê weka tu dibêjî tiştekî komêdî. Belê. Ew jî mesela çawa tê strana ser evînê re çêdikî, ser şer re çêdikî, ser dirûnê re çêdikî, ser meşkê û keyanê re çêdikî, ser dayikê re çêdikî, şano jî eyn şêwaz e. Belê. Lê ev tiştekî ji me te hereket dikî. Mesela stran rast e hesta deridikevê gotina ziman e lê ew jî mesela şiklê belkefilm e. Yanî bila miletê me bikevê û firqê de ne tiştê biken e. Tiştê biken cida ye heye lê ne her tiştê mesela gotin mesrehî ye biken e. Yanî ew jî êşekê dertînê ew jî lê lê xerîb bûye ez em gazina jê nakin wê em ê pê bidine fêmkirin demê pêş de. Em bêjin aliyê risim de saziya me niha risim jî hinekê dê pêş. Aliyê risim yanî tiştê dîrokî. Em bêjin gelek tişt hene ser navê şexsan e. Em bêjin teşî filan şexsî çêkiriye, tenûr filan şexsî çêkiriye. Yanî mînak ez didim. Ev bû şiklî em karibin van şexsa civakê bi ne nas kirin. Hem şêwazekî çêkirineka tebîî, xwezayî û em mujtemeyê xwe bi ne fêm kirin. Ya dîtir jî kom hene. Kom hene em bêjin stranê xwe çêdikin. Strana çêdikin hem wextê îşek hate ser miletê me em mecbûr in em bikevine dewrê de em stranekê ser çêkin. Hem yanî kî milî jê de bê kom berhemê xwe dertînê û a dîtira reîsî jî.